Me temaşevanên hêja grafîkek ji we re amade kiriye, hûn dibînin. Di vê grafîkê de em ê bêhtir behsa çi bikin? Girîng e bêguman. Behsa xalên hevbeş û xalên nakok di navbera Hêzên Sûriya Demokratîk, HSD, û hikûmeta Şamê de bikin. Hûn li ser vîdeowo li pişt min dibînin. Xalên hevbeş çi ne? Yanî ka em destpêkê li ser xalên hevbeş dest pê bikin weke ku hûn dibînin yek her du alî li ser wê yekê hemfikir in yanî hem General Mezlûm Ebdî yan jî aliyên Kurdî hem jî hikûmeta şer e ku Sûriyê nayê perçekirin yanî Kurdan heta niha daxwaza wê yekê nekirine ku ew dixwazin Sûriyê perçe bikin. Ev xala hevbeş e di navbera Şamê û Qamişlo de ez hema bi kurtî vê bêjim yanî xalên hevbeş û nakok di navbera Şamê û Qamişlo de. Yek xaka Sûrî yek perçe ye. Me li ser vê li hev kir. Xala duyem ku her du alî li ser hem fikirin weke hev difikirin artêş yek e. Yanî hem HSD hem Şam dixwazin artêşeke yekgirtî ya Sûrî hebe. HSD negotiye ku ez dixwazim artêşeke cuda ava bikim. Xala din parastina dezgehên dewletê her du alî jî dibêjin divê dezgehên dewletê karê xwe bikin li navçeyên Rêveberiya Xweser jî nav dezgehên dewletê hebin. Rêveberiya Xweser vê yekê li dij dernakeve. Xala din ku her du alî li ser weke hev difikirin şerê li dijî terorê. Yanî şerê li dijî terorê Şerê li dijî DAIŞ'ê, şerê li dijî rêkxistinên terorîst hem Hêzên Sûriya Demokratîk wê yekê dixwaze hem jî Şam wê yekê dixwaze. Yanî bi hev re jî dibêjin em ê şerê li dijî terorê bikin. Ez werim ser xalên nakok belkî gelek ji we wê jî meraq bikin. Yek rengê hukimraniyê. Yanî Kurd û Şam li ser wê yekê heta niha negihîştine rêkeftinekê. Meselen HSD dixwaze hikûmeta Sû yan jî sîstema rêvebirina wî welatî ne navendî be, le merkezî be. Lê Şam jî heta niha li ser wê yekê îsrar dike ku divê Sûrî welatekî le welatekî merkezî be, navendî be weke berê yanî hemû tişt Şam biryarê bide. HSD, Kurd vê yekê qebûl nakin. Xala duyem nasnameya dewletê. Ev jî ji bo Kurdan gelekî giring e temaşevanên hêja. Piştî ku Esed reviya, şera hate ser hukum, heta niha jî em dibînin navê Sûrî çi ye? El Cumhuriye El Erebî Sûriyê. Yanî Komara Erebî ya Sûrî. Kurd dibêjin divê navê dewletê were guhertin ji ber ku li Sûriyê ne tenê Ereb dimînin, pêkhateyên din jî hene. Piştî Ereban pêkhateya duyem Kurd in. Kurd ne Ereb in. Yanî heta niha xaleke nakok ya sereke di navbera HSD û hikûmeta Şamê de. Xala din tevlîkirina HSD ye ji bo nava artêşa yan jî Wezareta Berevaniya Sûriyê. HSD çi dibêje temaşevanê hêja? Dibêje min negotiye ez dixwazim artêşeke cuda bim di nava wî welatî de. Dibêje ez amade me bikevim nava Wezareta Berevaniya Sûriyê. Lê Fermandarê Giştî HSD eşkere got, got nerehet e. 100,000 şervan tu bixî nava Wezareta Berevaniya Sûrî. Yanî hêza ya jî ez bêjim artêşa herî profesyonel, herî rêk û pêk, rêkxistin kirî li Sûrî ne artêşa Sûrî ye. HSD, Hêzên Sûriya Demokratîk e. HSD dibêje ez amade bim bikevim nava Wezareta Berevaniya Sûrî lê bi taybetmendiya xwe. Ez ê li gora taybetmendiya xwe întegreyî artêşa yan jî Wezareta Berevaniya Sûrî ne artêşa Sûrî. Wezareta Berevaniya Sûrî. Tiştekî din jî heye girîng e bêguman parvekirina petrol û gazê yan jî samanên siruştî heta niha her du aliyan li ser wê yekê li hev nekirine ka wê çawa petrol û gaza ku li Rojavayê Kurdistanê derdikeve wê çawa were parvekirin yanî Şam û herêmên Rêveberiya Xweser wê çawa wê parve bikin heta niha Li ser vê tu rêkeftinek tune ye. Ev bi kurtî çi bûn? Xalên nakok yên sereke yanî xalên nakok û xalên hevbeş di navbera Şamê û Qamişlo de min me tablo jî anî bira li ber çavên we me got zelal bibe.